Ji Rojhat Dîlsiz, Serokê Baroya Şirnexê ji Şirnexê dipirsim. Hêjaya Rojhat gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Rojane ji Şirnexê 25 heta 30 tonên barhelgirên daran derbasî Orfa, Samsûrê û çendîn navçeyên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê dibin. Erê gelo birîna daran, talankirina daristanên Şirnexê armanc jê siyasî ye yan jî bazirganî ye? Hem siyasî ye hem bazirganî ye. Em dikarî wê bêjî bi rastî ev e serê tabî du sala ye ev talankirina hanê dest pê kiriye. Lê hema bi rastî em dikarî bêjî nêzîk 35 40 sal e daristanên me tên şewitankirin, tên qetilkirin. Lê ev e du nav du sala de rantik mezin li vê heremê heye. Me jî tabî saziya baro me serîlêdanin qanûnî me hemû kirin. Me pirs kirin yanî me got ji ber çi hûn va daristanên me talan dikîn cab nadin me. Û hinde me divê ku em bi we re rû bi rû em biaxivîne em em sebeba vê bizanîne ti tiştî ji me re nabêjin. Yanî wek hewe jî gotî gor rapora me tişta me hatî tişta me tespît kirî Yanî heft heyva de, heft meha de li va daristana de nêzik sade heştî kêm bûye. Û ev kêmbûna hene jî yanî heke ev tişta hene nesekine, heke dewam bike yanî bawer bikin namîne sê çar sala, pênc sala de hêdî di vê heremê de em ê nekarîn nefesê bistînin. Baş e hêjayê Rojhat. Çima heta ku pkk li wê derê bû, ew daristan dişewitandin, birîna dara tune bû. Çima aniha ku pkk nemaye talankirina daristanan dest pê kiriye? Armanc jê çi ye? Tabi ez dikarim vê bêjim yanî ez dibêjim rêyekê rantê peyda kirine. Yanî hin hevalên wa yên heremê de yanî em dikarî bêjîn Qoruciyên wa li hev hatine û gotine şûn em bişewtînin û ti feyda wê negên me, her em ê wê dê bibirîne, piştî hûn arî me bikin em bi hev re bibirîne û piştî hewa ev talane hene kirî jî hûn dikarî we dara bisînî û hûn herîn ji xwe re bifiroşîn. Yanî em rojê nîzik sih Kamyon sih tir dar dikişînin Tirkiye û piştî hem vê gavê ewêdî dikin hem gavê varayê dikin ev jî rantik mezin halê heye û wê rantê jî nav xwe de belav dikin. Tişta me fêm kir, tişta me zanî. Baş e. Pêşîtir hewa dît dîroka 12,000 salan ya Hesenkiyêfê xistine jêr bendava Êlso. Îro jî daristanên Bakurê Kurdistanê dihêne talankirin. Gelo barû saziyên û rêkxirawên li ser xozayê li Bakurê Kurdistanê, xelkê Bakurê Kurdistanê bi taybetî yê Şirnexê dikarin çi bikin ji bo pêşîlêgirtina vê talankirina li ser xozayê? Yan em dikarî vê bêjî yanî barûya me, saziya me ji ber vê tiştê, ji ber vê talankirinê bi rastî rêyên qanûnî hemî şixuland. Yanî tişta me jê fêm kirî me serîlêdan li dadgeha da, me serîlêdan li qurumên fermî me kir. Me ku em bikarî pêşiya vê bigirî. Me dawe li ser we vekir. Lê hema bi rastî em bêjî ev e nêzîk salkê em vê tiştê dikin. Ewe li ku derê dawet vekiriye? Çawa dengê te hewa me xweş Ewe li ku derê gilîname tomar kiriye skala? Bersiva wan çi bû? Çi ku ev talan Şirnex çêdibe lazim e Şirnex em dawê vekî. Me dawe li Şirnex vekiriye. Lê piştî me dawe vekir sala dîn ev e beriyan û salkê me ew dawe vekirin lê me ti encam jê nastan. Piştî ev talan dewam dike me îsal jî eynî me dest pê kir lê me ev zanî. Yanî me sala dî jî me daxuyanî didan, me dawe vekirin, me serîlêdan li va qurumên fermî me dikirin lê me ti encam ji wê nasand. Lê îsal kem vekîne ku kamuoyu Tirkiye yanî bi rastî deng jê dernakeve. Hingo dibe mesele dibe Kurdistan mesele dibe Bakur ti kes dengê xwe naderêxe. Jo pêşber vê jî me ji got em li Tirkiye hemî yanî çike Em ê dengê xwe derêxî, em ê we bikî ku yanî ne hemû yên li vê heremê, yên li hereman dî jî dengê xwe ji ber vê. Hêjayê Rojhat dibêjin heta li deverên diyên Tirkiyê jî dar dihêne birîn lê bi qasî Şirnexê nînin. Li gorî zanyariyên hewa eger em behsa Bakur bikin li ku dera dî daristan dihêne talankirin? Yanî Şirnex de tu behsa daristana dike? Ji bilî Şirnexê li ku dera dî li Bakurê Kurdistanê dar dihêne birîn? Daristan, xoza dihê talankirin. Belê, yanî esas Kurdistanê hemûyê dar tên birîn lê ev wek min di serî de destpêkê de gotiye ev 35 40 sal e ev qatlîamê henên heyî li Kurdistanê hemûyê. Lê em dikarî vê bêjî yanî li Şirnex de va du sala de gelê gelê zêde bûye. Yanî hinga di şewitandana berê nû sê sala ew daristanên şewitandî dîsa bi şekilkê ser xwe ve dihatana. Lê hinga tu dibirî hinga tê tên birîn hêdî ew daristan ser xwe ve Lê nayê. birîna daristanan li gorî destûrê Tirkiyê sûcek e, tawanek e, sizayê wê heye. Çima vê bi sûc nabînin gelo? Ev dax ev serîlêdanên me kirîn jî li dadgehê ji ber wê tişt e. Yanî gora qanûnên Tirkiye niho yek hare daristana dara birê ev sûc e. Heta jî dihîş ji walîkê yazîk de got heta siho yekê bê yasaxa hûn biçin daristana de diçin ev tiştî welê nînin. Yanî niho li derek wek Antalya derek wek Samsunê Yek harê daristanê de ev yasaxa qedexe ye. Yan ti kes nika harê li ormana heta heta mehekê. Lê hemû şerê Kurdistanê de ev tişt tune. Yanê sûc e eynî weke we gotî ev tişt tune sûc e. Xwe pê destpêkê de ji hinga min gotî ev serîlêdanên henê yên me kirî dadgehê. Ev xebatên em dikîne hemî ji ber wê ye. Em Baş e. dibêjîn ew qanûn Hêjayê Rojhat. Li gorî amarên hatine belavkirin 40% ya qazancê birîna van daran ji bo dewletê diçe. Di demekî de tu jî dibêjî birîna daran sûcek e li gorî yasa û destûrên destûra bingehîn. 60% ji bo wan kesane yên ku dara dibirin an ku firoşyar in. Wê çaxê kî ne van daran dibirin gelo? Kî ne ku ku qazancê wê di navbera xwe û dewletê de parve dikin? Yanî em jî li ser wê bi rastî gelê lêkolînan dikînin yan tişta ji me re tê gotin çunku hinga em serîlêdana dikîn bi ji terefên fermî ve ti cabên me nadin. Tişta gundiyên me yên wê heremê de heyata xwe berdewam dikin tişta ew ji me re dibêjin Ew dibêjin hin malbat hene, malbatên qorucî, ew û jandarma bi hev re vê tiştê dikin. Lê hema çimku tiştik qanûnî tune. Ê ma ew qoruciyên tu jê dibêjî ew bi xwe jî kurd in. Ew bi xwe jî kurd in, eynî welê. Ew bi xwe jî kurd in. Dibêje, dibêje da se çi dibênê destkê bivirî dar nebîtin, darê nabirît. Ne wisa hêja Eynî welê, eynî welê. Yanî ew Gotinekê te yê dawiyê hebû li ser mijarê gelo? Ça? Gotinekî te yê dawiyê hebû li ser mijarê? Em dikarî vê bêjî wek me gotî ew însanên we dara dibirin, ew însan wê tiştê lazim e bizanin ku heyatek normal û ku zarokên we bikarin di vê heremê de bijîn heyatekê ji we re nahêlin. Min ortamik welê ji we re nahêlin ku ew zarokên we bikarin heyata xwe vê de berdewam bikin. Malesef. Maalesef hêjayê Rojhat Dîlsiz Serokê Baroya Şirnexê ji Şirnexê digel min bû. Tu her hebî.